Niha ez li nava bargeha Qesrik im, yek ji mezintirîn bargehên hêzên hevpeymaniya navdewletî li bakur û rojhelatî Sûriyê. Ji xwe îro hêzên Emrîkî ji vê bargehê vekişiyan û pê re Firqeya Şêstî ya Artêşa Sûrî ya hikûmeta demkî derbasî vê bargehê bû û bi cî bû. Niha rewşa vê bargehê çi ye? Hêzên Sûriya Demokrat li vê dekê bi cî bûn in û her wiha jî Artêşa hikûmeta demkî jî derbasî nava vê bargehê bûye. Ji xwe wek ku niha em di dîmenan jî dibînin hêzên Emrîkî berî ku ji vê bargehê vekişin kel û pel û alavên ku li pişt xwe hiştibûn şewitandin û piştre derketin. Bêtir ji sê retlan ji vê bargehê vekişiyan û berê xwe dan sînorê Iraqê dibe ku ew derbasî Herêma Kurdistanê bibin ji ber ku ew ser riya Enfor berê xwe dan dergehê Welîdiyê sînorî bi Herêma Kurdistanê. Ji xwe ev bargeheya di dema borî de di çarçoveya êrîşa Amerîka û Îsraîlê ser Îranê ew rastî gelek êrîşan hat. Bi dehan êrîşên bi riya mûşekan û her wiha jî bi riya dronan li ser vê bargehê jî bû zirarên Madî jî hebûn. Ji xwe ji destpêka îsal ve hêzên Emrîkî piraniya bargehên xwe li Sûriyê vala kirin, bargeha Tenef li nêzî sînorê Iraqê û Urdunê, her wiha her du bargehên Şedadê û Rimêlan jî jê vekişiyabûn û hêzên artêşa hikûmeta demkî derbasî van bargeha bûn. Tenê hêzên Emrîkî li vê bargeha Qesrik mabûn. Îro bi vekişandina hêzên Emrîkî jî ji vê bargehê tê pêşbînîkirin. Goh îro hêzên Emrîkî bi temamî ji Sûriyê vekişiyan, ti hêzên Emrîkî li Sûriyê nemanin. Ev yek jî medya Emrîkî li ser zimanê berpirsên Washingtonê berî niha ragihandibûn ku Amerîkayê plan dike ku hemû hêza xwe ji Sûriyê vekişîne. Îvan Hesîb, Dengê Amerîkayê ji bargeha Qisrik li bakurî Hesekê.